Di demên cejnan de xelk herî gelek li benda aramiye û geşepêdana aboriyê ne. Lê li Bakurê Kurdistanê ev rewş qet derneket holê û xelkê bi awayeke dilşikestî pêşwaziya cejnê kir û wisa jî derbas kir. Rêveberên kompaniyên geştyariyê jî amaje dikin ku di nava salên dawî de cejna herî xirab ev cejn bû. Gorî salê berê gelekî kêm bû. Mesela Eydiya Remezanê ji vê eydiyê gelekî zêde bû. Berên gam em bêjin Diyarbekir, Antalya, Diyarbekir, İstanbul, Gurcistan hemû pir nefer pir bû. Ji ber sorin heye em bêjin herb heye millet naxwaze herin, naxwazin kêf û eşqê wan tuneyê. Xelkê Bakurê Kurdistanê her çiqas di cejnên derbasbûyî de derdiketin derveyî bajêr û cejn dikirin wesîleya bêhnvedanê, îsal ev yek ji ber derfetan pêk nehat û bi awayeke dilşikestî cejna xwe derbas kirin. تعطيلات شهوة جي حضورتنا ما تعطيل تكه جي حضوره ما تعطيل تكه سواشة جبروي ام دلمن نراعته جبروي ام نكارن ايداني اخوام بيروز بكن لشمة تعطيلي عربهم تلازيك وكذا تعطيل. En yakın olan çıkışları göstermektedir. Rêveberên kompaniyên firokeyan jî amaje dikin ku di vê cejnê de li gorî cejna borî seferên firokeyan ji sedê şêst kêm bûne û ev yek karê wan di xetengasiyê de. Ji ber du sedemên girîng xelkê Bakurê Kurdistanê îsal cejna Qurbanê bi awayeke dilşikestî derbas kir. Sedemek ew bû ku aboriya Bakurê Kurdistanê her ku diçe paş ve diçe û ya din jî ew e ku li Bakurê Kurdistanê şer û pevçûn jî berdewam in. Mayrûksel, Rûdaw, Amet.